Û direw ji sifetên munafiqa ye. Û heke sifetên munafiqa bît, bêt mirovê misilman xwe jê parêzît da ji munafiqa neyête hesabkirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin sê tiştêt heyn, her kesekê ev her sê tişte li dev bin, ev e sê sifet ji sifetêt munafiqayê li dev. Ne ku dê bê kafir bît îlle helal ket. Bes ev e sê sifetên munafiqayê li def nîfaqa emelî, emelê wî emelê munafiqa ye. Êk ji wan xasiyetêt xerab, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît, Men îza heddese kezeb, ev kesekî wextê baxivît direwê biket. Heke direw kir, ev e sifetek, sifetên munafiqa li dev peyda bû, vê dil xwe bizivirît, vê sifetê ji nik xwe dûr bixît da sifetên munafiqa li dev nebin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carekê li malekê bû û jinka malê gazî biçîkê xwe kir û biçîk net hat. Gotê were dê tiştekî deme te bi îşareta û bi gotinê. Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gote jinkê heke tu direwê li gel vî biçîkî bikey te we'dê dayê heke te we'dê xwe bi cih neyîna ev e rast e biçîk e belê dê ê te nivîsî li ser te ev e te direwek kir. Û direwa li gel biçîka jî dîsa her direw e. Wekî Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem nîşa wê jinka sehabî day. Gote heke te we'dê xwe bi cih neyîna ev e te direwek li gel kir.